Kurdistanê bi xêr hatî Rûdawê jî. Diktor hez dikim destpêkê ji serdana Alexander Şayko dest pê bikim ku fermandarê giştî hêzên Rûsiyê li Sûriyê li Hemîmîm dimîne, hate Rojavayê Kurdistanê û berpirsê yan jî fermandarê giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dît. Çi ji hevdîtinên wî derket û çend caran hate Rojavayê Kurdistanê? Yanî bi rastî em karin bêjin beriya du roja jî civateke li Matar çêbû di yanî bi beşdarbûna Rûsa wêna jî ti encam neda û yanî wek dilxemgîneke heye di navbera her du aliya de. Yanî Rûs dixwazin yanî berjewendiyên wana yê sereke ê Rûsî bi xwe di Sûriyê de pêk bên û ji ber wilo jî ewana kar dikin li ser vê hêla hanê yanî danûstandinê wana bi Qesedê re bin ya Hevdîtinên wana bi Tirkan re bin, ji her du aliyan de wana dixwazin berjewendiyên Rûsî misoger bin, beriya gi berjewendiyên Sûriya ya ê Rojavayên Kurdistanê ewana yanî têkev rewşeke aram de û ew ew berjewendiyên wî miletê di wê devera hanê de yanî bêhtir misogertir bin. Yanî ji ber wilo jî hevdîtinên wana hetanî anaka û encam danên gi em tê difikirîn ya me digot yanî Em ê dilgeş bin wextê gava ku Rûs çavdêrî va hevdîtinên hanê bi wê bigihên tiştekî yanî rêkeftineke ku ev êrîşên Tirkayê gefên Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê dixwin yanî rawistin ya paşde vegerin. Şayko çi dixwest? Yanî ew ya jî proja Rûsa yanî û di danûstandinê wana de li Qamişlê û hevdîtinê wana bi serkirdayên Qesedê re ew dibêjin yanî gerek hûn li gor rêkeftina 2019 xwe sînor vekişînin Nêzî 30 kîlometrî yanî Qesedê bi giştî tevl û çekê xwe giran ji sînor de vekişin û kes têkem sînor de ewana jî artêşa hikûmeta Sûrî bi.